Silav, roj baş hevanlo îro ji wara nûçe pêşkêş nakim di vê bültenê de tenê cih didim nivîsa dawî ya Rêzdar Selhedîn Demirtaş pêvajoyê rexne dike. Di vê pêvajoyê de siyaseta AKP, MHP siyaseta dewleta Tirkiye rexne dike ka çawa nêzê vê pêvajoyê dibin û diviya bû çi bihata kirin. Nivîsekî gelekî balkêş e di T24 de di malperekê Tirkî de hatiye weşandin. Ez îro dixwazim ji wara vê nivîsê pêşkêş bikim. Ez hema fotoğrafê Selhedîn Demirtaş dayînim ser ekranê û em wisa jî li binî dikarin binivîsînin. Demirtaş siyaseta desthilat û dewletê ya pêvajoyê rexne kir. Demirtaş dibêje qanûn divê beriya li parlamentoyê di mantiq di hişmendiya gel de were çêkirin. Wekî din çi dibêje peyva serekiya ya pêvajoyê ne ewlehî ne çek divê huquqa biratiyê be. Em hema dest pê bikin hevanno di vî aliyê de ez vîya ewsa bikim. Nivîse gelekî palkêş e pencerekî nû ye li pêvajoyê ve dike. Beriya niha jî me pir caran gotibû. Niha amedekirina qanûnan bi tena serê xwe têrê nake. Hûn rabin destûra bingehîn ya Norwecê, Swêdê, Swîsrê hûn bînin li Tirkiye bi cihê bikin destûra bingehîn. Bikêrnayê ji ber ku mantıqa ku bikaribe van qanûnan di pratikê de pêk bîne tune ye. Yani beriya qanûna dibe hişê civakê bigware. Ev jî bi perwerdiyê dibe, bi rêw rêbazên cuda dibe. Ancak dibe civakên li welatekî bikaribin hevû de qebûl bikin. Selhedîn Demirtaş pencerekî nû vekiriye ka em binêrin çi dibêje. Hevserokê berê yê HDP Selhedîn Demirtaş ku niha li zîndana Edirne girtiye li ser pêvajoyê aştiyê ji bo medyaya Tirkiyeyê nivîsandiye dem bi dem nivîsan dinivîsîne. Demirtaş di nivîsa xwe de rexne li desthilatê dike, li dewletê digire, di derbarê huquqa biratiyê de gav navêtiye, tenê pêvajo wekî polîtîkaya ewlehiyê, wekî polîtîkaya çekberdanê dîtine. Dibêje mesela ez du cümleyê pêşî bixwînim paşê ez dest bi nivîsa wî temamî bikim. Dibêje mesela eger endam û serokên komîsyonê serdana gorên Adnan Menderes, Alparslan Türkeş, Orhan Doğan, Mehmet Sincar bikirana dûre ber bi Anıtkabirê ve biçûyana eger biçûyana serdana Mevlana li Konyayê Ehmedê Xanê li Bazê de ziyaret bikirana eger di navbera Amedspor Trabzonsporê de li Diyarbekirê meçeke futbolê ya biratiyê li darbixistana eger tîma netewê ya futbolê yek ji maçên xwe li stadyuma Amedê bilîsta xelkê Diyarbekirê bi dil û can piştgiriya tîma netewî bikira eger li mizgefta mezin ya Bursayê mizgefta mezin ya Diyarbekirê xutbeyên biratiyê yên bi zimanên Tirkî û Kurdî bihatana xwendin hem jî bawekî hevbeş û hemdem siyasetmedarên Kurd ên girtî hevalno bihatana berdan yani di vî aliyê de gelekî pêşniyaz dike û dibêje eger bihatana kirin wê çi bibiye. Pêşketinekî çawa bihata bi dest xistin ez aniha dest bi nivîsa wî ya temamî dikim. Selhedîn Demirtaş ji bo malpera T24 nivîsandiye gotara wî aynen bi vîya we ye. Bê şîrove heta da wî ji we re dixwînim paşê mirov dikare li ser şîrove bike. Bi saya înisiyatîfên Recep Tayyip Erdogan, Devlet Bahçeli û Abdullah Öcalan di sala borî de pêşketinên girîng û gavên ciddî hatin avêtin. İnisiyatîf û Bank Devlet Bahçeli di cotmeha 2024 de Banka Abdullah Öcalan ya 27 Sibatê xwedî derketina Erdogan ya li pêvajoyê Kongreya xwefesehkirinê ya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK avakirina komîsyonekî li Meclîsa Tirkiye merasima şewitandina çekan li Silêmaniyê vekişîna PKK ji Tirkiye gihîştina rêkeftinekî entegrasyonê di navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Şamê de ev hemû gavên hêja û dîrokî ne. Mirov nikare wana paşguh bike. Hemû pêşketinên ciddî û erênî ne ku ewlehiya navxweyî û derveyî a Tirkiye ji nêz ve eleqedar dikin rast e. Bi gotinekê din tenê di salekî de di meseleya ewlehiyê ve pêşketinekê girîng çêbiye. Ev aliyê erênî yê mijarê ye. Tenê mesela ewlehiyê. Têgeha sereke ya pêvajoyê ne çeke, ne ewlehiyê, lê biratî ye. Niha pirs ev e. Ma pêvajo tenê ji ewlehiyê pêk tê, gelo ewlehî tenê ji çekan pêk tê. Yên ku bersiva erê bidin, yan têgeha ewlehiyê yan jî pêvajo bi tevahî fehm nekirine.
yan jî bi kêmanî ne baweyekê ku em fehm dikin fehm kirine. Elbet têgeha sereke divê pêvajoyê de neçeke. Biratî ye. Ji ber ku çek qanûna biratiyê têk dibin, dişkînin. Bi xwezayî normalek ku divê çek pêşî werin rakirin. Di heman demê de divê qanûn û hesta biratiyê were serrastkirin. Di vî warî de gaveke bi bandor nehatiye avêtin. Ez behsa qanûnên ku divê werin derxistin nakim. Di wê eniyê de jî tu pêşketin çênebiye. Qanûn nehatine derxistin. Lêbelê tiştên ku beriya derxistina qanûnan werin kirin hene. Xebatên ji bo yeketiya dil û hestan ev nehatiye kirin. Qanûn divê beriya li parlamentoyê di hişmendiya gel de were çêkirin. Eger ji her kesî were pirsîn qanûn li ku derê tê çêkirin, bêguman pir kes wê bibêjin li parlamentoyê. Lê ev bersiveke xelet e. Şaş e. Qanûn di civakê de, di nava gel de, di nava netewê de tê çêkirin. Parlamento wê qanûnê vediguherîne normekê, wê dike girêdar. Ji ber vê yekê divê qanûna biratiyê pêşî di dil de, di hiş de, di hişmendiya gel de werin çêkirin. Esasê meselê ne îdeolojî, ne teorî, an jî ne norm e. Hest e. Biratî pêşî di hestan de tê damezrandin. Dûr e li parlamentoyê vediguhere normekî, vediguhere qanûnekî. Eger dema ku hest tune be, hûn hewl bidin qanûnan derbixin, hûn ê ne tenê bi zehmetiyan re rûbirû bimînin, lê di aynê demê de hûn ê li dijî îradeya gel jî tev bigerin. Xeletiyeke mezin e ku meriv her tiştî destnîşan bike, bi qanûnê ve girê bide. Şaş e ku mirov hêvî bike ku dema qanûn werin derxistin, hemî pirsgirêk tavelê têne çareserkirin. Em çend mînakin bidin. Eger parlamento sibê rabe qanûnekî derbixe bibêje, Kurd û Tirk biran e. Divê ji hev û du hez bikin. Gelo pirsgirêk çareser dibe? Gelo hema serê sibê herkes wê rabe dest bi hezkirina hev û du bike? Erê rast e Kurd û Tirk biran e, divê ji hev hez bikin. Mîna birayan, mîna dayîkan, mîna hevalan. Lê ji ber xeletiyên sed sala borî, xwînê rijandin, çek, cudakarî, xirabî kete navbera me. 50,000 birayên me hemî zarokên dayîkên Tirk û Kurd li her goristana Tirkiye hatine definkirin, binahkirin. Hin ji wan gorê wan jî tune ne. Hêrs, kîn, nefret, hestên tolhildanê di navbera bira û xwişkan de kom bûne. Çareserkirina van pirsgirêkan, parvekirina şîn û êşa me, pêçana birînên me ya bi hev re, rû bi rû, çav bi çav li hev û du nêrîn, hev û du hembêzkirin weke birayan, rejandina hesrên xemgînî û şahiyê di aynê demê de wê ji derxistina qanûnan mezintir be. Piştî van hemiyan, eger ev hestên hevbeş pêk werin, derxistina qanûnan pir rehet e, pir hêsan e. Tenê êdî dibîne detayekî, êdî hûrguliyekî piçûk e. Mesela çi dikaribû bihata kirin, dipirse Selhedîn Demirtaş. Me çi dikaribû bikira? Yan jî em dikarin çi bikin da ku em bigêjin tiştê ku me behs kiriye. Ka ez tiştên yekem ên ku tê bîra me birêz bikin paşê eşkerema xwe re hûn li gorî dilê xwe li wan zêde bikin, berfirehtir bikin. Mînak, eger komîsyona parlamentoyê li şûna ku bi mehan dibin navê godarîkirinê de wext dava wan da kirin, ev tişt kiriba wê baştir nebiye gelo. Heta serokên partiyên siyasî jî beşdarî wan çalakiyan bibûna, ma encam wê bandortir nebiya. Mesela çi dikaribûn bikirana? Eger endam û serokên komîsyonê serdana gorên Adnan Menderes, Alparslan Türkeş, Orhan Doğan, Mehmet Sincar bikirana, dûre ber bi Anıtkabirê ve biçiyana, eger biçiyana serdana Mevlana li Konyayê, Ahmedê Xanê li Bazî de ziyaret bikirana, wê çi bibiya? Eger wan li Amedê maçekî biratiyê di navbera Amedspor û Trabzonsporê de organîze bikirana, hemû Diyarbekir bi alên Trabzonspor û Amedsporê bihatine xemlandin. Eger xwişk û birayên me yên ji herêma Derya Reş biherikiyana malên xelkê Diyarbekirê bibiyana Mîvan û bi hev re biçiyana stadyumê da ku maçê temaşe bikin, wê çi bibiya? Bi aynî awayî Van Sporê malovaniya Qayserî Sporê kiriba.
خوشک و برایên me yên Kurd jî biherikana Qayseriyê biçana wî bajarî bibiyana Mîvan li malê wan çi bûye? Eger tîma netewî ya futbolê li stadyuma Diyarbekirê maçekê bilîsta xelkê Diyarbekirê bi dil û can piştgiriya tîma netewî bikira wê çi bibiya? Eger otobüsekî tijî genç û ciwan ji Edenê otobüsekî tijî genç û ciwan ji Colemêrgê birêketana biçûyana Anıtxabirê daxuyaniyekê biratiyê bi Tirkî û Kurdî bixwendana û di pirtûka li wê derê de qeyd bikirana bi her du zimanan wê çi bibiya? Eger otobüsekî tijî ciwan ji İzmîrê otobüsekî tijî ciwan ji Qersê birêketana biçûyana li bîrdariya şehîdên Çanakkale biciviyana daxuyaniya biratiyê bi Tirkî bi Kurdî bixwendana dûre bi hev re biçûyana Enqerê parlamentoyê wê daxuyaniya radestî serokê parlamentoyê kiribana wê çi bibiya? Bi pêşengiya Wezareta Çandê Çand û Kültûr li heft heremên cuda konserên biratî hatibana lidarxistin. Hunermendên TRT, hunermendên navenda çanda Mezopotamya Mekamê li ser eynî sahneyê stranên biratiyê yên bi Tirkî û Kurdî bigotana wê çi bibiya? Eger bi pêşengiya Wezareta Perwerdeyiya Netewî ferhengekî pirtûkeke rêzimanî ya Kurdî û Tirkî û Tirkî Kurdî bihata çapkirin û beleş li hemû xwendekaran bihata belavkirin wê çi bibiya? Eger li mizgefta mezin ya Bursayê li mizgefta mezin ya Amedê xutbeyekê li ser biratiyê bi hev re bi zimanên Tirkî û Kurdî bihata xwendin wê çi bibiya? Eger dayîkên Kurd û Tirk zarokên xwe di şer de wenda kirine destê hev û du girtibana serdana goristanan kiribana eynî êvarê li Beştepe ji aliyê serokkomar ve bihatine pêşwazîkirin wê çi bibiya? Ev tişt nehatin kirin. Selhedîn Demirtaş dibêje hevano eger ez vê nivîsandinê bidomînim rûpel têrê nakin lê ez hêvî dikim ku miya dilê xwe anî be ziman bi gotinekê din divê qanûnên biratiyê pêşî di dilê mirovan de werin damezrandin da ku şikestin dabeşbûn çê nebin dema ku gavên normatîv ên mayî têne avêtin û qanûn têne nivîsandin divê dabeşbûn çê nebe şikestin çê nebe pêşî di dilan de qanûn tê nivîsandin. Eger xebata ku min behs kir bahata kirin meseleya çûyîna komîteya parlamentoya ji bo îmraliyê jî nedibû krîzekî îro. Ev tişt nehatin kirin lê wekî ku min destpêkê de behs kir gelek godarîkirin çêbû wext hate wenda kirin li vir li wê derê sloganên nehewce hatin avêtin kesên ku li ser televizyonê derketin axifîn nikaribûn gotinê xwe kontrol bikin برaya televizyonê heqaret, gef, şantaj li ser raya giştî hatin belavkirin. Wekî ku ev nebes be îja rabûn bi operasyonên li dijî muxalefetê bi taybetî li hember CHP bi betalkirina kongreya wan, tayînkirina qayyûman, meseleyên sîxuriyê, bertilxwarinê, dabeşbûn kûrttir bû. Heta girtiyên siyasî yên ku cezayên 30 salan temam kirine jî girtiyên nexweş jî nekarîn ji girtîgehê derbikevin ew jî nehatin berdan. Tu şaredariyekî ku qayyûm di şûna wî hatibe tayînkirin ji bo gel nehate vegerandin. Sera rastkirinekî çê nebû. Beyî xurtkirina biratiya Kurd û Tirk îja çi bû? Dabeşbûna Tirk û Tirk jî hat lê zêde bû. Di encamê de dibêje Selhedîn Demirtaş însanên dost tim tehl û tûj daxivin. Ez wekî dostekî aştî û biratiyê ez vê yekê ji hûjreya xwe ya 12 metrekareyê dibînim û xemgînim. Dema ku ez vê yekê dinivîsînim ez sekna xwe bawer ya dîk ya şaredarê bajarê mezenê Diyarbekirê Doktor Ednan Selçuk Mizrak li dinêrim anhal pêşberî min e. Ew yekane hevalê min e di vê hûjreyê de. Piştî ku qeyyûm anîn şûnawî 6 sal zêdetir e bê sûç nihal vê derê girtiye. Em hêvî û biryardariya xwe ya têkoşînê diparêzin, em dizanin, em bawer dikin, em hewl didin, em dixebitin. Bêguman aştî biratî we bi ser bikeve. Dibêje Selhedîn Demirtaş ji hûjreya xwe ya 12 metrekareyê nivîsekî bi vîya we şandiye derve. Hevano, ez merex dikim ka we çi nivîsiye we çi jê fehm kir.
Selahaddin Demirtaş dibêje siyaseta desilat û dewletê şaşe wext wan da kiriye komîsyonê bi godarîkirina gelek derdoran hewce nake. Ya baş di dilên milletan de mirov bikaribe qanûnan binivîsîne hişmendiyekê ava bike û ew qanûn otomotîkmen têne amadekirin, têne nivîsandin li parlamentoyê. Her qanûna ku li parlamentoyê were nivîsandin eger bingêha wî tune be, eger di dilê milletan de nehatibe nivîsandin qebûlkirin, ew qanûn nayêne pêkanîn bêwat hene. Dibêje Selahaddin Demirtaş. Yek jî mesela ewlekariyê, yani her tişt çekberdan û ewlekarî nine. Dewletê bi ciddî rexne dike, yani bi vî çavî li meselê nenêrin. Mesele tenê ewlekarî nine. Mesele amadekariyên dûr û dirêj e. Hevandika we çi nivîsiye? Ez ê biçim nûçeyên deqeya dawî binêrim, belkî di nava vê bültena me de hin bûyer çêbûne serê vê sibê. Em paşê kontrol bikin. Ez peyamê we dibînim gelek başin, mala we ava. Hûn her hebin. Ji we rica dikim hevandino em vê kanalê hinek mezin bikin, bibin abone, bibin endam, çiş destî we tê bikin. Ez hema biçim li nûçeyên deqeya dawî binêrim, ka çi çêbiye. We çawa dîte dixwazim hûn fikrên xwe ê di derbarê vê gotarê de binivîsînin weke peyam. Ji we re bêjim, ji Efrînê nûçe hene, ji Yekîtî Ewropayê nûçe hene, wekî din ji Rojavayê Kurdistanê gelek nûçe hene. Di saetên pêşî me de ez dibêjim ez amade bikim, ji we re pêşkêş bikim baştir e. Komîsyona lêkolînan heye ya serbixwe ya navnetê wî, Sûriyê bi ciddî ciddî rexne dike. Dibêje hêjî di nava hemû cûreyên tundî komkujî binpêkirinan de ye. Li dijî sivîlan, li dijî koçberan wêranî hene. Hûn her hebin mala we ava, ka ez binêrim tiştekî we nivîsî bê parve bikim ser ekranê. Hûn azadiya Selahaddin Demirtaş dixwazin, rast e, bê sûç û bê guneh de hepsê dane wekî hemî siyasetmedarê me yê Kurd. Xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê dibêje çarçoveya sûç derkeve, wekî sûç neyê dîtin. Wê rojê Rêzdar Mustafa Kara Sûc aynî tiştê dibêje. Di van şertan de eger em werin Tirkiye bixebitin, faaliyetên me, xebatên me, daxwaza me ya ji bo azadiya Kurdan eger weke sûç were dîtin û dîsa em xwe di hepsê de bibînin mana wî tune ye. Mana wî tune ye. Guherîna qanûnan tenê têrê nake dibêje Selahaddin Demirtaş, di dilê însanan de di nava civakê de divê were amadekirin, were bicihîkirin. û ev nûmuneyê ku dane jî nûmune xîtabê civaka Tirkiye dike hevanda. Yani Selahaddin Demirtaş bawerî bi civaka Kurdan tîne, divê nivîsa xwe de xîtabê Kurdan nake. Ji xwe baweriya xwe bi Kurda tîne. Ji xwe zane Kurd ji çira amade ne. Divê nivîsa xwe de bi Tirkî xîtabê civaka Tirkiye dike. Ji ber vê yê eger hûn hin gotinên ku dilê netewperestên Tirkan xweş dike bibîsin, veya bi zanebûn ji bo wan hatiye nivîsandin, xîtabê wan dike. Yani anha îro Selahaddin Demirtaş ji aliyê wan ve jî gelekî tê hez kirin. Bi vê xîtabeta xwe, bi vê awayê xwe, bi siyaseta xwe. Hevan di xatirê we silav rêz dem baş.